Destûra Xwedê û Tawusî Melek çavê demê ya baş gelî guhdar û temaşevanên çarpel medyayê yên rêzdar. Hûn gelekî bi xêr ser çavan re hatin vê bernama danasîna wateya Tawusê û Tawusgeranê di êzdiyatiyê de. Em demekê wisa kurtasî teknîk problemekî me heye me dixwest pîrê me jî amade be înşallah em ê wî jî selav bikin ye ji xwe dixwanê ye. Ez dibêjim teknîk amade be bila Tem baş û silav min cêwrê ziyareta me şivan mamoste rewşenbîr û elemdarê êzdiyatiyê rêzdar Pîr Xelat Elyas gelekî bi xêr û ser çavan re hatî û gelek şame ku cenabê te car dinê zanîn û elmê xwe bi me re parve bike kerem kevrîn. Saxbî ev demê we xêr. Sopasiya we dikem bo vî bernameyê Çarpel Media, bernameyê giring heqîqet ew jî danasîna Êzidiyatiyê. Îro miletê me yê Êzidî çî tişt ji rê û rismê dima, ji dab û nerîtê dima, ji ad û teqalîdê dima bêne şirovekirin heqîqet ew gelek baş e ku da her tiştê ku di Êzidiyatiyê de hatiye birêvebirin ji esas de ji edebê dînê Êzidiyatiyê û gehiştiye vê qonaxe îro tê de av gênc û av nifşê me yê li dû me jî rad bid bibînitin bi wan bête şirovekirin gelek baş e. Her çende biborin ev kareba me ji cema hosa ye car tê car çe niho kareb jî qut bû bes dîşele dê yê teva. Saet xweş pîrêm tu ji xêra kerema xwe tu kompîterê xwe bigire. Dibêj kompîtera xwe bigire belkî baştir be dengê te jî baştir be. Teknisyen xeber dame. Xizmet qebûl birêm eger westî wekî wisa ye ku te bi ciwana dest pê kir bi destûra te be em em jê jê bi klîpa ciwana dest pê bikin. Klîpeke me ciwana heye. Klîpa Koma Pîra ye û em ê wê dest pê bikin. Belê. Ya tawisi melek dezdene çerx û felek Ya tawisi melek dezdene çerx û felek Bidima aqil kî manê dergeh kî xêril me Bidima aqil kî manê derî kî xêril me vek. Em Êzîdîne kevnarin gul û çîçek û buharin Êzîdîne kevnarin gul û çîçek û buharin Seyrka berê sibê ne him berê rojên karin Seyrka berê sibê ne him berê rojên arin Ya tawisî melek destene çerx û felek Ya tawisî Melek destene çerx û felek Bidima aqil kî malê Dêrîkî xêril mebe Bidima aqil kî malê Dêrîkî xêril mebe. Em awirkî spî ne li azmankî tarî ne Em awirkî spî ne li azmankî tarî ne Navên teyrok û teres çîçekan dibarînin Navên teyrok û teres çîçekan dibarînin Ya tawisî melek dezdene çerx û felek Ya tawisî melek dezdene çerx û felek Bidima aqilkî malê derîkî xêrê me Bidima aqilkî malê derîkî xêrê me vek. Ronahiya Xwedayî tî jî ji me cidayî Ronahiya Xwedayî tî jî ji me cidayî Navê te pir şêrîn e tu xwe jî wek ez dayî Navê te pir şêrîn e tu xwe jî wek ez dayî. Ya Tawusî. Melek Destene çerx û felek Ya Tawusî Melek Destene çerx û felek Bidime aqilkî îmanê Derîkî xêrê me Bidime aqilkî îmanê Derîkî xêrê me. Em havînê Kurdistanin, deşt û çiya û zozanin. Em havînê Kurdistanin, deşt û çiya û zozanin. Ji mezina re em olî, ji çûka re em kevnar in. Ji mezina re em olî, ji çûka re kevnar in. Ya Tawisî Melek, destene çerx û felek. Ya Tawisî Melek, destene çerx û felek. Bidima aqilkî malê, derîkî xêrê me. Bidima aqilkî malê, derîkî xêrê me. Saeta wan xweş wekî pîrên gotî ewan jî wezîfa xwe kiriye. Hêvîdar in ciwanê me di vê şopê de û di ber vê xizmetê de amade bin û bimeşînin. Em spasiya wan dikin ku vê hunera xwe di nav ol û çanda me de pêş dixînin û diparêzin. Ji bo tevayiya hunermendê me kesê ku wisa xemê welatê xwe kirin em spasiya wan dikin. Belê hêja Pîr Xelat Elyas guhdar û temaşevanên rêzdar gelek ji we dizanin ku ez eva serê 47 salan di berhemên xwe de dibêjim divê em êzdî bi dîrok û kultura xwe serbilind bin. Ji bo ku em vê kultur, dîrok û çanda xwe ya qedîm baş nas bikin, divê em hemû war zargotina kevneşopên êzdiyatiyê yên 107 erf û edet, rê û rismên bawerî, îd, cejn, dawet, pêkvejiyan, çêbûn, mirin, kirasgurînê yanî berxwedan û serpêhatiyên ku pêşiyê me di ber parastina serxwebûna ol û welatê xwe de derbas kirine tomar bikin û em ji wan sûd bigirin. Tiştê min ji lêkolîn û berhevkirinê xwe fam kiriye pîrê min, daxwazim dixwazim hemû êzdî jî baş bizanibin ku her milet bi ziman, çande, dîrok, erdnîgarî yanî war, exlaq, kevneşop, bawerî û qedera xwe dibe milet. Eger em êzdî van nirxên miletbûnê nas nekin, em nikarin kevnariya êzdiyatiyê di nav civak û dewletên cîhanê de weke oleke serbixwe bidine pejirandin. Meca pîrêm tu zanî me di bernama derbasbûyî ya pêncê meha pênca de jî hinek behsa vê mijara rêzgirtina Tey Tawusê ya ku di nav mîtolojiya êzdiyatiyê de gelek bawerî, efsane û gelek dînê din de jî heye kiribû. Lê mixabin min hingê ev şîrova ku zaneyê metolojiyê etmolojiyê biborin, zaneyê etmolojiyê birêz Alî Huseyîn Kerîm di pirtûka xwe Destan û helbestên mîtolojiya Hûriyan rûpel 19 heta niha heta sêzdan de gotiye li ser mîtolojiya baweriya teyr gotiye û ji bîra kiribû ji we re şîrove bikim. Ez ê bi kurtasî di hevokê wî jî bixwînim, dûr ez ê derbasî ba pîrê xwe bibim. Birêz Alî Huseyîn Kerîm dibêje, Gelek caran sembola mirovên serdema seretayî seretayiyê heywan in. Di bingeha vê hizrê de sedemên olî û civakî hene. Ji nav wan de yên herî zêde bi kar anîne teyr, şêr, boxe, boxe ne. Hûriyan ev her sê sembol jî bi kar anîne. Sembola hûriyan ya herî pir nav û deng kompozîsyona teyr, roj û dara jinê ye yanî dara here herê bûye. Teyr weke wekî çivîka ku jiyaneke bi tîrêjên rojê re dagirtî dijî, hatiye naskirinê. Ew bi hewldaneke cewherî wî. Ji elementê ronayiyê ango ji agir û hewayê ser û ber bûye. Teyr bi rojê re hatiye naskirinê, ew bereketê dide erdê û rola bav dilêze. Her wisa nîmana cinsê mêra ye. Ew bi leza bagerê difire weke sembola esalet û lehengiya hatiye pênasîn. Bi rastî min qala wî li ser vê mijarê saeta wî kekê Elî Huseyîn Kerîm jî xweş be. Ev mijara jî balkêş bû gelekî dirêj e lê me hema wisa ji bo keda wî bîranîna wî jî ser vê nirxê teyrê ku ewî nivisand û me anî ser ziman. Bi cih ez ê niha hewl bidim hinek pirsan li ser pîroziya peykerê Tawisê, Senceqê, merasimê gerana Tawisê û rêzgirtina ji teyran re ji rêzdar Pîr Xelat Elyas bipirsim. Elimdarê me yê rêzdar Pîr Xelat Elyas tu dikarî ji me re ji kerema xwe bibêjî ka navê Tawisê ji çi hatiye? Belê bi destûrî navê Xwedê Tawus heqîqet ku peyveke ji du peyva pêk hatiye, ji du birga sade ew jî Tawus ke ronahî ye, ta ji tavê hatiye, navê wê ta ji tavê hatiye û ûs ew ûs jî naveke ji navên Xwedawendên herên kevnar navê Xwedê ye, di miletê Arî de ku xwedawendê Arî ye ew jî Ûs e. Yanî Tawûs wextê bêtin gotin bite Tawûs an ku nûra Xwedê. Tîrêjên roja, tîrêjkê rojê an ji ku nûra Xwedê Teala. Pa kelîma Tawûs yanî peyva Tawûs ji nûrê hatiye û ew xwe nûr e. Li vê hindê pîroziya xwe daye û Êzidî miletê kevnar e û Êzidiyatiyê ev dab û nerîtê di kevnarê di êkaniya xwe dê parastîne heta gihandiye vê qonaxa îro em tê de ye lewma îro tê tu dava vî miletî de digerê di qonax bi qonax. Navê Tawusê ji navê nûra Xwedê Teala hatiye. Belê. Saet xweş pîrê xizmet qebûl. Pirsa me ya din ev e pîrê min cûdetiya navbera sencaq teyê tawis û peykerê tawisê yê ku qewal û xizmetkarên lalşê salê carekê weke tawisa şîxadî tînin di nav gundên êzdiya de digerînin çi ye ji kerema xwe. Sinceq sinceqa heqîqeten ka gelek miletê te hîn dibêjinê sinceq bes tawis jî cidabûneka navbera tawisê û sinceqê de hey gelek cara dibine êk bes gelek cara jî cidabûn jî wa tê de hey. Divêt ev ne jî bêne şirovekirin rastî sinceq begî wê hey û li ser demekî belkû hikûmeta Osmaliya jî Sinceq hebûn wekî em dikarîn bêjîn di zimanê me yê êzidiyatiyê de jî digotinê toq yan jî rutbe bi zimanê erebî. Eve jî hebû. An jî pile. Heke bêjî bi zimanê kurdî dibêjinê pile yanî derece hebûn. Bes têre de îro li gel gerra Tawisê Sinceq begî wê heyî. Qewalê li gel Tawisê tên Di karê xêrê dema Tawis derkefte nav qonaxa qewal wê li gel heyî. Ji wan qewala jî Çar qewal jê duê defê ne duê şebabê ne her ji wan her çara jî vêt êk Sincaxbegî be. Sincaxbegî ku Sincaxbegê dîwana Tawisê ya ku sernavê wî ye. Vêca dibêjinê Sincaxbegî yanî ku beg mîrê dîwanê ye ew wisa tê din vê halê. Fa Tawis û Sincax cida bûnayî. Henciyeke tu bêjî Sincax Wextê tu bêjî ye thabit e yanî ye bi cî ye. Hema li ciyekî ma û hate qonaxkirin dibêjin eve sinceq a lê dernakevit li ciyê xwe dimînit. Gava derkevte gerê dibêjinê tawus yanî nûr, bijikî, geriya. Li hêre bes ev cidabûne navbera her du a dawayî. Çawa tu bêjî nûreke ciyê xwe de şewqa wê bo dîwana wê bi tinê dibêjinê sinceq. Lewma li wî demê kevnar jî li serdemê Osmaliya sinceq bi kar tînan li Em dixarîn bijîn li daîrê dixwe, li mektebê dixwe, li ewê dixwe, bes bo zigê daîra bû. Bes wextê bijî tawus geriyan e, bo dinyayê xirê ronahiyê pêşxistina tawus sernavê tawusî meleke kevnariya wê gelek we heyî. Xizmet qebûl birêm sehet xweş. Guhdar û temaşevan nêja em ê dilxweş bin ku pirs û nirxandinê we jî ser vê mijarê vê mijara pîroziya kevnara tawusê Senceqê û merasima gerana Tawisê hebin, hûn jî dikarin wan niha di vir de parve bikin an jî ji me re bişînin ji kerema xwe. Belê pîrê em derbasî pirseke din dibin, em dijin. Gorî ilimzanîna te di nav êzdiyatiyê de kesekî ku dîmenê Tawisê bibore kesekî ku dîmenê Tawisî Melek canê min gorî dîtibe heye gelo? Wala ê tamam her xwedê ye her xwedê zanit ez nizanim heker êkî dîtibe jî di navbera xwe û Tawisî Melek de bo kesekî negotibe em nizanîm heker gotibe jî em pê nehesiyabîn ev e jî wahî lê Ew kesanê bibînin jî niqarin bêjitin çengû carekê bi tenê em bînîn saîqekî trempêlekê li rexa Sersinkê qelabek bû dihajwa. Trempêla wî qulipî piştî trempêla wî çiyayî werbûy û ew qelaba wî çiyayî werbûy û pirtikî çû pê ve nema ew sax selîm jê derkevt. Wextê şiyar bû hatin hindekî nan û înqat kirin yanî geheşnê Înan neaxivî. Çend roja birine textorî û gotê tu yî baş î, ebed bi destat axivî bi ziman neaxivî. Heta 20 salê wî temam bû ji binî neaxivî. Piştî 20 sala ji nû axivî. Got Tawsî Melek hat ez xilas kirim. Wextê qelava min qulipî got ez xilas kirim. Got gote min 20 sala vê tu neaxivî eger tu axivî dê dubare bil ser te, bes tu neaxive îşellah dê xêrê bînî wê gehê miraze. 20 salê wî temam bû zimanê wî dirust bû neaxivî. Bawer bike ez xwe li gel rûniştîm, ez ê li gel sekinîm, xelkê Mûsil bû û bi heqîqet belkî geleke mirova dîtbi jî digot nê Seyîd Ebid ne êzdî bû jî î ereb bû xelkê Mûsil bû bes wî eve dîtibû. Dibit gelek êzidiya dîtibit xewnê şeva da bi eşkerayî dîtibit bes kesek nabêje tu vê dîtinê. Tawsî Melek nûra Xwedê ye, navê Xwedê ye, kesanê bibînit xêr û bêr e. Ê nedît bijî yê temam her Xwedê ye. Gelek ruh niqarin bibînin ji ber heytsaf û heybeta wî jî ew jî gelek e. Belê. Xizmet qebûl birê min ji xwe min ji bo wê armancê me ev pirsa kir ji bo ku nav zargotinê me de jî wekî te kerem kirî gelek cara rûspiyê me, dayikê me, xwişkê me û gelek însanên xerîb jî yanî ji me re dibêjin Dibê me îro şiklekî wehanêka, suretekî hanêka semayeke weha ku hatiye bi hawara me ve, me ji bela û teşqela û ji qisûmeta me parastiye, em ketine tengasiya, di wan tengasiya de wextê me hawara xwe gihandiye Tawisî Melek, me banga xwe gihandiye Tawisî Melek û milyaketa, ew bi hawara me ve hatine. Rastî ji bo wê kê min pirsî, ez zanim gelek gelek mînakê wekî te kerem kirî di zargotina me de hatine guhê min û em ê nikaribin di vir de basa teva bikin an basa hineka jê bikin lê min dixwest deng here temaşevan û guhdarên me jî ku em ji batiniyê bawer dikin û batiniya me her û her e û kes nikare wekî pîrê min jî gotî kes nikare şiklê Tawisî Melek di şiklekî tenê de bibîne dixware Milyaket her derê û her cihî de hazir in, dihar in. Ew dikarin bi hawara însanê Xwedê nas û tengasiyê de werin. Saet xweş pîrê min, ew em ji bo yekê me pirs kir. Bi rastî mînak gelek in li ba min, lê min dixwest tu mînaka xwe kerem bikî tu bibêjî. Pirsa min e dinê gelo ji ber ku dîmenê te yê Tawisî weke yê Tawisî Melek e, lewma em êzdî dîmenê Tawisê weke semboleke pîroz dibînin? Heqîqeten ku em diqarîn dîsa bêjîn li qewlê Mersûma Cebêr kerem ke dibêj dibêjtin Xwedê bi xwe xaliqa û nûra wî dabû 14 tebeqa navê li wê nûrê danakire Tawsî Melek e. Tawsî Melek nûra Xwedê ye û ji ber ku kes niqarite bi rengekî bi tenê ku Xwedê û Tawsî Melek bibînitin Fe tiştê ku li dahir li ser dinyayê ku em diqarîn bêjîn eva rengê Herê pîroz e, herê ciwan e, belku ne bes di êzidiyatiyê de, bûdiyatiyê de jî wihatî dibêjin bûdiya berê digot, got tawus remzê herê pîroz e, remzê qewetê ye, remzê cemalê ye, remzê jînê ye. Belku nav mesîhiyetê de hatiye, Tewratê jî de behs kiriye, dibêjitin ku tawus yanî rengê jînê ye, jiyanê ye. Xwe di êzidiyatiyê de jî ew rengê jîn û jiyanê, rengê rojê ye, xudanê rojê ye, xudawendê rojê ye. Ev tişt li perê Teyr Tawisî têne diyarkirin. Belku îro em dibêjîn dinya bi çava tête dîtin. Kesanê li vê dinyayê bibînin tu bi çava dinyayê dibînî. Te heke tu li perê tu birênî îhtîmal e tu berê xwe bidê tu dibînî 366 çav wê li perê tu heyîn. Yanî hincî jimara rojê salê hemûyê. Teşwîq û ronayî û rengvedanê di renga hemû wê li ser perrêtiyê yên ji vê hindê. Ku teyrekî ji wî çêtir, pirrengtir, pixemilîtir nehatiye. Eve ya ji vê hindê ku eve daneya û her navê wî jî wê li wê navê Nûrê wê lê ji ber vê hindê ku ew peykerê îro Teyr Tawus kiriye li ser Tawusê danayî vî şiklî di Êzidiyatiyê de hatiye qebûl kiriye û danaya î pîroz e bi heqîqet bes wekî dî kesek nizanitin ku rengê wî rengê Tawusê em zanîn rengê rojê didet û dinya pê tê tejmartin li gor zana û fêlefûsê di berê û yê koçek û îxtiyarê di berê yê xudan kerem û defter û ewan dîtiye ku ev tiştey pîroz e û jê hilgirtîne û di nav me de bi dab û nerît û bi ad û teqalîd û pîrozî bi rê ve birîne. Xizmet qebûl birêm Xwedê ji te razî be. Spas birayê Pêxelat. Kî serweriya Tawisê dike? Çend qewal li gel Tawisê digerin û erkê qewalan li gel gera Tawisê çi ye ji kerema xwe dikarî wê nakê bibêjî? Wayî ciwamêra bi heqîqet ku îro miletê me em deyndarê qewalay ne jî bo vî ilmê parastî û gihandiye îro qewala jî her em dikarîn bêjîn qutabxane wa heyî ya dev û şibaba, lêxistina dev û şibaba, zanîna van qewala, bo fêrkirina van qewala heke ne ji wan be îhtîmala gelek cara jî tiştê me Cî da maba û belkû berûhindabûnê ve ji çoba em sopasiya qewala dikein, destxweşiyê li mezinê qewala û qewalê dwî hemû jî dikein bi heqîqet di gera Tawusê de qewal bi rê ve dibin. Belkû hindekî dî jê tên gel qewala bes çar qewal ew lazim e her thabit bin li gel bin du jê bo lêdana dev û defê û du jê bo lêxistina şebabê yanî her çar şebabê û defê lê dixin Ev ne çar in. Ji wan jî divê çarî dî jî îhtiyat gel wan hebin belkû vêd heşt hebin, heşt qewal. Ji wan qewala jî ew yê defê û şebabê jî dilêxin, du jê, êk jê sincaqbegî ye û êk jê her îhtiyatê wî ye. Lazim e ew jî heke ney hazir bit, şolek bo yekî çêbû, dest û derhal da, tawis çênabit wisa bimînitin. Feya durust lazim heşt qewal gel hebin. Çar amade bin û çar jî îhtiyat bin, heke yek derekê veço vêd ev ne li gel bin. Wekî dî jî li gel qewala bi heqîqet neqîbê Bertawsê heyî ji pîrê di Haciyaliya ew jê li gel û feqîrê metbexçê Micêwrê Lalişa Nûranî Sirderiyê Şîxadî feqîr jî wê li gel. Wextê ji qonaxekê çine qonaxekê bo siwarkirina Tawsê bi heqîqet ew Bila bi neqîbê ber Tawsê ji pîrê di Heciyaliya û Tawsê siwar diketin û û her wisa duaya jî Micêwrê Şîxadî li berî sekiniya û ew jî duaya diketin û feqê ew qewalê Sincaqbegî ê ku ilmî dibêjit û bi rêz diket û şirovê û şîreta dite miletî ew dê dirozê jî bêjitin. Eve wacibê wan e, şolê qewala Beytê dibêjin, Beyta sibê ye, beyta êvarî ye, dê mishabeta û qewla bi rêz kan, şîret û wesiyeta li xelkê kan. Yanî erkekî herî pîroz ew di gera Tawisê de nîşa xelkê didin geleke giring e. Her êzidiyekî pisyarek jî hebit, her êzidiyekî ku pêtivî bit bi sebeqeke ilmî yan jî duayekê yan jî şehada dînî ew erkê qewala ye li gel gera Tawisê hemûyê bi rêve dibin. Xweş bîrêm birayê Bîrxelat peykerê Tawisê kengî dest pê dike ji bo nav qonaxên Êzdiyan bêye gerandin? Tawis dest pê dike dil cejna serê salê bila bi dil çarşembuwa serê Nîsanê serê sala me yê zêdiya çarşembuwa serê Nîsanê roja cejnê ya Li ser tema miletê Êzidî gişta roja dî, roja pêncşembûyê an jî roja îniyê ke qewal dê hazir bin, amade bin li Lalişa Nûranî û Tawsê li wê derê dê bene ser ke ji Kaniya Spî dê bene Kaniya Kelokê dê ciwan ken mor ken û li wê derê jî cê qewalê wê heyî nîşana Pîrî Kemala, bişto Pîrî Kemala û xudanê deva şeşmala û maşê xwe bi helalî dixwara. Dê li wê derê tawsê siwar kan û dê dirozê bêjên û piştî dirozê bêjên û hemû dê lê ziyaretî bin, dê lê tewaf bin, ji nû destûr e, ew ê tawsê dê ji wê derê rakin înin bena Geliyê Sinceqa li Başîk û Be'zana dibîne Geliyê Tawsê, Geliyê Sinceqê, bi ca wextê tînin dê bena wê derê li Behzanê jî dê yek ji te pêşiya wan dê bêjte firavîna we wan min karê wan dê ketin dê bena Gelî dê tawsa xwe siwar ke li wê derê jî ew destpêka. Li rojekê yan du roja piştî cejna serê salê gelek jî sê rojin zêdetir nabe lazim derkevit û ji gelî dê zivirî ne Behzanê, Behzan destpêka roja ewil e. Xizmet qebûl birêm. Birayê rêzdar Pîr Xelat Elyas berê heft tawis nav herêmên heft mîrgehên Êzdiyan de ji qonaxekê diçû qonaxeke dinê. Tu dikarî navên wan herêmên mîrgehên Êzdiya yên ku her yekê tawisek bi navê wan mîrên civaka Êzdiyan hebûn ji me re ji kerema xwe bi rêz bikî? Waya heqîqet cêdaxê ye îro ke wextê ev ne têne bîra me em bo me dibite bargiranî em xebawên dê dixwîn ku Êzidî heft qonaxê 70 sal qonaxa digeriyan û salî 12 heyf Êzidî xilas nedikirin lê çend hat sedema firmana û sedema van dirundê ser vê kewnî û van kawdanê xirab û xurruqiya betayne serê Êzîdiya Êzî kêm man heqîqet ku me behs kir û me got li cejna serê salê tawsa mergehê derdikevit ya dora Lalişa Nûranî li Welaşê û li cejna Xidilyas piştî cejna Xidilyas bi sê roja tawsa Şingarê derdikevt û dest bi qonaxê Şingarê dikir. Heqîqeten li hêre du tawis digeriyan li cema li tawsa mergehê ya welatî û tawsa Şingarê û li Xaltaniyê jî du tawis hebûn. Tawsa Xaltaniyê hebû, tawsa Zozana hebû, her du aîdê wan bûn, eve çar û tawsa Helebê hebû eve pênc û tawsa Tewrêzê hebû eve şeş û tawsa Misqofa jî hebû eve heft. Her heft tawis digeriyan salê 12 heyf wextê micalê wan heba kalkê deverê li kê qonaxê kengî destûr hebûye ku Mîrê Şêxa li wî demî jî bi rêya Mîrê Şêxa û qewalê Şîxadî hemû çon li wan devera digeriya lê mixabin îro bi tenê wa mayî tawsa Şingarê û ya Mergehê. Saet xweş birêm spas. Birayê ja tu dikarî wateya ku qewal def û şibêba lê dixin feqîrek patekî kesk di destê wan destê xwe de destê xwe dike di pêşiya tawisê de diçe xelq li ziyaretî lê ziyaretî dibe û li pey def û şibêban diçin ji me re şîrove bikî ji kerema xwe. Waya rast e. Dema tawis derdikevit bo nav qonax û gundên Êzidîya wextê ji qonaxekê çine qonaxê qewalên me dev û şibaba lê dan pêşiyê de çin feqîrê mala Şîxadî serderiyê mala Şîxadî em dikarîn bijîn Micêwrê Lalişa Nûranî ew feqîr dê qumaşekî keske wê destî da pateke Wê destê wî de li pê de bû ji baba çi di pêşiya hegba Tawisê de. Bi ca xelk tê lê ziyaretî dibitin. Heqîqet em dibêjîn ku di baweriya Êzidiyatiyê de Êzidiyatî xwedênasîn e, hemû yek girêdayî xwedênasînê ye. Ji ber vê hindê ev tişt hatiye ku ew jî destê keska em dibêjîn destê kesê kevîka hatiye nasîna serdemê Şîxadî diyar kiriye bo xelkê ku innehu ew lewhetul mehfûza navê Xwedê bi navê Siltanî Ziya. Heta niho jî yanî gelek cara hatiye gotinan bêjîn lewhetul mehfûz navê Xwedê ye ew destê kesê ku lewhetul mehfûz tête nasîn navê Xwedê û em dibêjîn Siltanî Zî xwe paşa ye û 1001 nav li xwe dane navê mezin her Xweda ye. Destê kesek yê Siltanî Zî de Tawis bi navê Nûra Xwedê bi navê Tawsî Meleka û Şêrkêl gel Tawisê bi navê Şîxadî ye. Lewma di qewlê me de ji dibêjin Tawsî Melek û Siltanê Zîd û Şîxadî êk in û in meniya ji yek nekin, ew zû miraza hasil dikin. Xetêre de di gera Tawisê de ev her tê her sê pêk ve girêdayî ne yekêkî temam diket ku Tawis bi navê Tawsî Meleka bi navê Nûra Xwedê ye, mala çoyê ku Nûra Xwedê wa li wê malê îşele li bite xêr û her rosa destê kesek bi navê Siltanê Ziye naveke ji navê Xwedê û her rosa Şêrkê Şîxadî jî dua wa lê kirî çi kesanê ji wê avê vexwot îşele dê te mor kirin û giya te mirazê. Xwedê mirazê hazira guhdara û temaşevana bike û yên ku li vê ewkê me di wan agadariyê me guhdarî bikin ji wan fêde bikin. Em ê bêne pirsa temaşevanekî me xizmetkarekî me yê rêzdar Kekê Becet Kurd silavê wî hene êvar baş dibêje mamoste Eliya Kemal û mamoste Pîr Xelat Eliya silavê we li dikim xizmeta we qebûl be. Pirsa kekê Behcet dibê gelo tawis kare li Ewropayê jî bê gerandin? Ê welahî pirsa wî cê xwe de ya. Bi heqîqet gerandina tawisê geleke giring e di nava Êzidiya de bigerê. Eger îro ev pirs pirsa Mîrê Şêxa ya û heqîqeten Mîrê Şêxa jî îro barê me Êzidiya çendî giran bit û her kesekî êş û azarê wê heyîn em hemû jî Milet pêk ve bine êş û azarê mîrî. Barê wî giran e bi heqîqet e ke diviya berîno jî rehmetiyê Tehsîn Bega rehma Xwedê lê bêt û cêwî behişta Xwedê bêt. Gelek gelek yanî keyfxweş bû heger Tawis çoba Ewropa ji ber van şîret û raspardêt êt ayînî, êt miletî, êt edebiyatê dînî da li xelkê hatba nekirin da xelkê dima, gêncê dima Ev cîlên hor re bi zanîbane ku eve ye êzidiyatî, eve ye xwedênasîn, bi vî terzî, bi vî karî şêxên, pîrên, mirîdên ev her sê pêkhatina, her sê yanî tebeqa ê ki dû temam dikin. Dîsa êzidiyatî xir mirîdê şêx û pîrê dixwe ne. Feva hemû jî derdikevitin ser devê qewala li gera Tawisê bo xelkê bête şirovekirin ku ê kaniya Xwedê û xwedênasînê bi çi rengî ye. Fe heke li Ewropa jî bigerêt Bawer bike ez bêjim başiya wê bitiriş negerandina wê dê bitir xelkê me guhê xwe de tê li Ewropa jî qa'a wê teyn qarin seredanê di wê derê bikin ew kesanê vala bêt ê derfet bo re bikevtê diqarin bişte wê derê lê rast e Ewropa ne wekî gund û bajêrên me ne êt ku niho em tê de bitir xelkê me li vê derê bitir Mecalê wî wê hey, bi tir reheta wî we hey, dikariteke karekî bike du roja an çar roja neşte karê xwe, lê Ewropa bi wan dest nadet yan mektebe ye yan şol e. Lê bes ke wek rayê min ez dibêjim gerandina wê li wê derê bigerêt faydekî mezin e bo miletî û dê xêrê jê bîne înşellah. Înşellah Xweda Xwedê em hêvîdar in ku mal û komelê me û wekî gotî dezgehê me yê êzdiyatiyê jî van denga bibêzin û ew daxwazê ji Mîrê Êzîdxanê bikin, destûrê bixwazin û bi me re bibine piştevan ku destûra qonaxa Tawisê li Ewropayê jî bê vekirin û bê tawis bê li nav mal û komelê me êzdiya yên ku îro şikir ji Xwedê re gelek însan lê kom dibin, dicivin û ew jî bêne tawis jî tevî rê û rismê xwe bêne nav êzdiyên diasporayê. Ev e bi rastî gelekî girîng e ji bo parastina kevneşop û nasandina kevneşopê êzdiyatiyê, rê û rismê êzdiyatiyê. Baş e pîrê min Eylaz gelo hûn bi çi şêweyî bi çi şêweyê pêşwaziya Tawisê dikin? Yani divê êzdî çi amadekariya cil û bergan ji bo pêşwazîkirina Tawisê bikin? Ew jî bîr û bawerê di herê di mikumê dikevnar in. Mane ji ber çî gelek cara pirsê di me yanî pirsyarê te jî bibûre wekî yek lê tên. Yanî niho daxwaza ewî temaşevanê ev pirse kirî ku gelo li Ewropa bigerêt an na. Heke bêt û bigerêt li Ewropa ew tifaq û ew bawerî dê çêbit. Xelk cil û bergê di resenê êzdiyatiya berê dê di ber xwe ken û dê tifaqa wan jî çêbit. Li vê dirê jî îro Pêşwaziya Taosê geleke giring e, xelkê me li ser wan hizr û bîr û bawirên mikumên berê di kevnar yê ku bi îmanê bi rê ve çûyîn. Van cilka li ber xwe dikin ku ev ne cilkên bav û bapîrên me ne. Êk ji wan em dibêjîn êzidî lazim cilik spî bin bo her tiştî û miletekî spî ye û Xwedê nasiye bi rêkeke paqij û pak. Lewma lêra qewlê me dibêje teke tevê libsê îmanê hilînî, toka siltanê zîd nexeyrînî, ev erkanek ew ka çejên wînî. Îro êk ji wan erkanê di êzidiyatiyê, libsê îmanê di êzidiyatiyê de tok û girîvan in. Meselen ev toka me ji yê spî ye. Tu dibînî niho elam û sosyal medya wa zav bûyî û xelk dibînitin wextê tawis derdikevitin miletê me hemû ji berekî ve Şûna ew rengekî dît berxwe ket bi dibêjitin îro em ê çîne pêşiya vê tawisê û em lê tewaf dibîn. Da em van bîr û bawerê xwe bi cî bînîn belkî Xwedê ya ku Xwedê Xweda rehma xêrayekî qebûl ket û her rehma wî gelek e. Lewma wî cilkê spî lê di ber xwe ket ji ber wî libsê îmanê ye. Lewma îro ke xelkê me xercberekî ve cilkê spî di ber xwe dikan. Serê xwe cemedaniyatê dikan û heyî her şiklekî hebitin. Kîşik jî feqîra çeftiyal girin, kevîkal girin. Tawê di bixûrê hildigirin çine pêşiyê, ev ne hemû jî pîroziyê sexiyeta îmanê ne. Kesanê ê biçite pêşiyê û bawerî pê hebe dê sexiyeteke îmanê di berxwe ket an dê li xwe ket an dê bi sexiyeteke bi rê ve çit ku xelk bizanit bawerî we pê heyî. Ne îman ew e her êk li bê li dîwanê hazir bit bêj hema min dît û hinde xilas û borî û dê derbas bit. Na divêt xudan yanî erkanê wî hebin. Eve jî ol û erkanê me ne. Êk ji van erkana libsê îmanê ye. Libsê îmanê bo hatina Tawusê geleke muhîm e. Me dirhel qewlê xofelbîr bî heyî dibêjitin. Dibêjitin ew sinceqa sor û spî ye, ew sinceqa sor û zer e, qonax qonax digere guneha şîn pêşber bi te ber e. Îro di gelek mileta de jî belkî ne bes êzidiyatiyê de her însanekî li dinyayê hebe jî îhtîmala libsê şîn, rengê şîn bo berxwekirina însana nehat bi teqebûlkirin ji aliyê zanayê zanistî jî ve belkî belkî ne ku mesela di êzidiyatiyê de ye. Di qonaxa Tawusê jî de nehatiye qebûlkirin. Belku xelkê ve hindek jî heke guhdarî bikin çi bibêjin bo jî bo xelkê dî çê bit bo me çê nabit na bo her însanekî jî nehatiye qebûlkirin le dê dîsa jî me nekiriye guneha ê di ber xwe neke na bes di aliyê îmanê de nabite libsê îmanê libsê îmanê spî ye libsê îmanê pak e î diyar e lewma îro miletê me hemû cilkê spî hildigirin Eva sexiyeteke here îmanê mukum e, baweriyeke here mukum e, eva jî xêreke mezin e û Xwedê Teala bi wan xêr nivîsit. Kesanê bi cil û bergê xwe di bav û bapîra, bi demîr û bintan, bi cilkê spî, bi komkûr reşik, bi mê zer, tawê di bixwe re biçine pêşê, geleke pîroz e û geleke mubarek e. Saet xweş be, xilbet qebûl. Em jî hêvîdar in ev dengê te her kesê ku dixwaze bi Tawusê bibîne û li gel wê nakê amade bibe û were pêşwazî bike, xwe ji van tiştan re amade bike. Me lewma pirsa jî kirin, saeta te xweş, spas dikin. Xilbet qebûl birê min ev Rê û rismê qonaxkirina Tawusê te ev in, yanî wekî te kerem kirî demekî ev in. Wextê ku em bêjin çawa yanî qonaxkirina Tawusê erkê xelqê gund bo hatina Tawusê qawalan çi ye? Ew jî tê wê pirsê gelo an bersiva wê ji xwe te de dibêjim belkî. Qonaxê Tawusê bi heqîqet di welatî de cida ne yê Şingarê cida ne. Hindek gund me wê heyî li gel Hewêriya bi rastî pêşeş gundek wê heyî pêşeş qonaxek wextê Tawusa Şingarê derdikevit ew çi te nav Hewêriya wan qonaxa bes qonaxê dî îro kel welat şêx ji gundekî bo gundekî her gundekî şevekê lê dibit û dê firavînê lê xot û ji nîvro pa çi te gundê dî yan jî çî qeza bin çî nahiye bin di her hal de me teqrîben bi hidûdê 58 qonax 57 qonax me wê teyne li welatî de ji bilî gundê di Hewêriya û devera Hewêriya 57 qonax me wê teyne ji wan qonaxa jî nêzîkî heşt qonaxa yê bi rojê bi tenê ne ê dî jî yê bi şevê û rojê ne û sê çar gundek jî heta niho nerikûbîne di vê fermana vê dimayê ji de heqîqeten hêj neçûye wê dira bes il mewcûd ku tiştê hazir îro 60 qonax tê heye di welat şêx de ku her gundekî şevekî lê dibitin hindeka jî şevê lê nabitin gundê dikiçik in derbas ket hema dê firavînekê li cem wan xwe tu duayê li wan biketin û ew xelke ji te wê dirê ziyaretî bit û beytekê ji ji wan re bêjin û dê derbas bit. Saet xweş pîrên spas dikim ka em binêrin ta rejiya me dikare çend pirs û silavên temaşevanê me hatibin ji me re pêşkêş bike em jî wan silav bikin rêz bikin em bixwînin ka birênin. Mehmet Ermîş êvara we xweş be serkeftin ji we re spas keko seçava. Salih Mihemed êvar baş serkeftin dixwazim ji te re jî kekê Salih serçavê min hatî bi xêr hatî. Muzafer Özgür kekê min î hêja spas dikim êvar baş silav û rêz ji bo we ji bo te jî kekê me î hêja xizmetkarî û gelek çanda û xizmeta te jî heye. Fotî Er êvar baş serkeftin ji we re serçava bi xêr û silamet. Belê ew ê kekê Becet me gotibû êvar bi xêr mamoste Kemal û Pîr Xelat Elyas xilmet qebûl be xilmeta te jî qebûl xilmetkarê Êzdiyatiyê tu jî kedeke bi rûmet dikî. Her wisa şêxê me Şêx Sebhî nebû. Dibêje xilmeta we qebûl be û em jî dibêjin xilmeta wî te qebûl be birê min Şêx Sibhî Nebo. Gotinekî pîrê min hebe ji bo silave û peyama tu karî silavê xwe kilamê wan nekam. Bi ser ve nizanim ba te li malpera te ya şexsî peyam ji te re hatin nehatin ez nizanim ez nabînim wekî dinê di malpera xwe de bi destûra te ez ê birênim bawerim çend silav û kilam ji me re têne wirê jî bi lêborînê dixwazim ji bo ku em nikarin tevaya malpera bişopînin çikir çarpel medya dewlemend e di gelek malpera de jî bela dike yên Facebookê yên YouTubeê û her wisa li ser malperê me yî şexsî jî kesayetî jî têne belakirin. Em hêvî dikin kesê ku em nikaribin silavê wan bibînin û em nikarin silavê wan bixwînin li me biborin û em li wekî hûn dibînin em van elimdar û zanê xwe zahmet didin wanê ka xilmetê tînin têne xilmetê ji bo zanîna we ji bo fêda we ji bo ku em ji hev û dinê bi rêzgirtin û marîfet fêr bibin, êzdiyatiyê pêştir bixînin. Xwedê xilmeta her kesekî qebûl bike ku zehmet dixe weke pîrê min eva çend cara xilmet lê dike û ji me re amade ye. Bawer im selavê me hatî ê ku min dîtî wekî min gotî niha me wisa em bêjin. Em ka em me ba pîrê xwe careke nê Pîrên Pîrxelat ramana wateya şerbika şerbikê şîxadî li gel Tawus Keranê çi ye? Ji kerema xwe dikarî wê şîrove bikî. Şerbikê şerbikê Tawusê şerbikê şîxadî wekî çawa vêga bi nav gelê me de wê şerbikê Tawusê digotin û di tiştê ku me ji rûspiya jî bihîstiye yanî ew jî wateyeke wê ye girîng heye. Kerem ke ji şîrova xwe tu kerem ke birî. Sax bî heqîqeten wesa ne şêrpik şêrpikê şîxadî ye li gel gerra Tawisê digerêt û ser zemanê berê jî berî 800 900 sala jî û îhtîmala nêzîktir jî û kevintir jî kesanê navdar kesanê zana kesanê xwedê nas kesanê xwedan kerem herekê tasa xwe jî hebû ku bi tasa xwe av vedixwarin, tasa xwe cuda nedikirin. Lê ev şêrpik şêrpikê Şîxadî ye. Şîxadî dua lê kiriye di karê xêrê, dema tawis bigerêt nav gund û qonaxên Êzidiya, her kesanekî dûr ney nêzîk ku ev tawis digeriya ço Misqofa, ço Qafqasya, ço Tewrêzê, ço Helebê, ço Zozana, ço Xaltaniyê, Ev derê dûr ku yê ku nediqarîn wan Êzidiyên me bên bigehne Lalişa Nûranî ku Kaniya Spî bêne morkirin, çengu Kaniya Spî mora hemû Êzidiyan e. Fa Şîxadî dua li vî şêrpî kirî, çi demê tawis bigerêt û şêrpik li gel bêtin û qewal bang detin bêj heçê bidete me avekê û Xwedê dê detê xêrekê û bila bêt êk dê bo re avênit wextê avê têxte di wî şêrpî de ev emr û firwarê Xwedê Teala û ew duaya Ku Şîxadî lê kirî û Siltanê zî lê kirî û Tawsî Mele qebûl kirî bi te ava Kaniyasipî bi ava Kaniyasipî mora Êzidiyaya Êzidî pê bêne mor kirin. Lewma li gerra Tawisê êvarî wextê misabet bête gotin û piştî misabetê dê rabin beytekê jî bêjin û piştî hingî dê rabin şêrkî înin. Wextê şêrkî tînin feqîrê micêwrê mala Şîxadî heker ewî hazir bit û heker jî ew ney hazir bit feqîrekî dî şûne ewî bêtî hazir bitin ewî şêrkî dê gêritin ew şêrbik jî her kesanê li wê derê Avê dete wan hemû dê ji wî şêrpî vexwin biratiya. Eva jî kesanê şêrpî av vexwar bûne birêd êk gund hemû ev biratî tête nasîn, biratî tête hesabkirin ev ne bi tenê bes zelam in mêr in yanî ne aîle ne. Li roja dî sibê her nefsa wî kesî wî feqîrî dê wî şêrpî li wî gundî hemûyê gêrid ew gundê qonax lê bûy tawsiye lê. Ew jî ji ber çî merema wê hindê kesanê nehatiye morkirin di mal da bijî bi tenê sibekê zelam jê venaxwin bes her xêzan xêzan hemû li malê da dê vexwin cida kerine her çî kesê vexwa jî ava wan dê dete wan û aveke nû dadigirit bo mala dî bo xêzana dî û xêzana dî jê vedixwit wisa vî karî êzidî hemû ê hatîne morkirin zemanê berê wextê tawis çû nav gund û Deverê di Êzidiya geriya, êkî Êzidî nedima nedate morkirin, Şîxadî dua walekî şêrpik şirpikê Şîxadiya û bi dua Şîxadî hatiye qebûlkirin e, morkirina Êzidiyatiye. Gera Tawusê de ew şêpik ê mor kirinê ye. Xizmet qebûl be, saet xweş. Birayê Pîrxelat wateya ku çiraya Kaniya Spî li gel gera Tawusê têne gerandin çi ye? Çiraya Kaniya Spî ew jî şewqeke geleka ya diyar e û ya zelal e ku her kesê me bizane di heqîqetan çî kesanê qonaxa Tawusê bişte mala wî xêreke mezin e li Xwedê bi xatira ku ew kesanê qonaxa Tawusê ço bide mala wî li sala wî wextê Tawus vedigerête wî gundî û heke neşte mala wî bişte kê malê ew sala qonaxa berî hingî qonaxa berî hingî li kê derê bi lazim çirayê Kaniya Spî bişte wê malê. Dê çirayê Kaniya Spî û micêwrê Kaniya Spî dê wî çirayê nêt û bete wê malê. Wextê çite wê malê hêvarî çirayê Kaniya Spî li mala wî tête vexistin. Kaniya Spî mor e, ew mal tête morkirin ku her wekî qonaxa sala bihingî ev xêreke mezin wekî wê tawusê bo wê malê dubare tête nivîsîn ku ne wekî mala wa bûye qonaxa tawusê Qonaxa Tawsî Melek, qonaxa Êzî, qonaxa Şîxadî, qonaxa Êzidiyatiyê, qonaxa Elmê Xwedê, qonaxa Dirr û Cewerê di Êzidiyatiyê, ê Wehdaniya Xwedê û Êkaniya Xwedê, ew çaye wê malê tête vêxistin. Ew male jî zadekî çêdiket û xêr e û kesanekî bixwit li wî gundî xirê xêr û xilmetê di wan jî qebûl dikin, dibêjin fi'len ev mal hate nasîn bi navê û caxekê di Êzidiyatiyê de çî kesanê Çirayê Kaniya Spî ço mala wî, ew mal tête nasîn bi maleke ucax, maleke qonax. Evek Çirayê Kaniya Spî ya, ew jî ferel gera Tawusê bigerêt da ku kesek nête jibîrkirin, kesanê Tawusê bibe, dua lê bête kirin û bi maleke ucax û qonax bête nasîn. Xizmet qebûl birêm. Mamoste Pîr Xelat, çima ilm, qewl, deha, beyt, mesîha, Sehabet, muzîk yanî lêxistina dev û şibêban, terqîn û asîna li ser miriyan di wextê gera Tawusê de têne gotin. Têre de me cudabûnek we hey sema sema ne bi heqîqet ev sema me heft sema wê deyn meselen semaya Şêşimse, semaya Qanûnî ye, semaya Şerfedîn e, semaya Bilind e, semaya Merkeba ye, semaya Zerzaya ye. Ev semayê di me her hev sema di rêwrismê di ayînî de têne gotin. Li Lalişa Nûranî, li hêvarê cejna, cejna cemayê, her heft rojê cemayê, her roj hêvara sema têne gotin. Tenê du sema nayêne gotin, şûna wan jî ya Şêşems û ya Qanûnî têne dûbarekirin. Li cejnê dî jî hemûa li hêvarê cejna Lalişa Nûranî têne gêran. Li gel gera Tawusê jî her maleke biçitê hêvarî dema qewalê Sinceqbegî dê micêwrê gundî re bi daxwazê jê ke dibêj bi xêra navê Xwedê û Şîxadî, bi xêra navê Xwedê û Sultan Şîxadî bo me bênekê bi hed û seda paxiva, bi galgala Melik ve re dî paxiva. Îro ilmê Xwedê rêya îmana me ya, milet Êzidî temam ti rûniştîne, wê bi xwe gudarî dikin. Bo me ilmê Xwedê nijiyar bike û şirove bike. Ew qewale ji dibiştin ser sera û ser çava dê bo re ilmekî bi rêz ket. Fa li hêra heqîqet gelek e yanî wextê ew ilim bête gotin û ew kesan ne gudarê bikin geleke pîroz e. Fa em çend bêjin jî kêm e û ne gelek e bi rastî bo ilmê Xwedê şirove ser vê xirê wa dayî. Saet xweş. Xizmet qebûl birêm. Em ê hêdî hêdî bêne bernama de dawiya bernama xwe pîrêm pirseke me dijî heye. Ez dixwazim tu ji me re bibêjî ka destûra hunermendê Êzdiye heye ku muzîk û şêweyên govendê li ber derê Kaniya Spî têne lêxistin di her şahî û dîlana de bê bikaranîn? Wellahî eva pirseke giring e, babet ne babetê me ye jî em bêjîn bes babet babetê rastiyê ye, mirov rastiya Xwedê bêjitin. Îro rêz û hurmet bo qewalên me jî me hîna û bo her kesanekî ê ku dew û şebaba lê pêxê min pêşêj da ku ev deyndarê twanîn, ewan ev dabûnerît, ev ad û teqalîd, ev rê û risim parastin gihane vê qonaxa îro em tê de. Lê heta ku min dî jî bi salê ez dikarim bêjim heta sala 85ê û nêzîkî notê jî îhtîmale ji nû dest avêt bite vê hindê. Ku li gera Tawusê piştî dîwan hemû rad bit û xilas bit dest bi govendê bikin, eve nebûye û eve diyanetê Êzidiyatiyê de ne rê û rismê di gera Tawusê ne, belkû dev û şibab lêxistin ji qonaxekê bo qonaxekê dirust in û wextê bêne gundekî li beyta sibê, li beyta hêvarî, li beyta cindî dev û şibab têde lêxistin. Eva wacib e û erkan e. Bes ku govendê lê biden û ku xelk dîlanê li ber biket, ew bi tenê govenda dirêkanî navê wê li gel wê em dibêjin govenda dirêkanî, ew li cemayê tê te gotin, li roja dimaya cemayê taliyê dibêjinê govenda kabaniya, govenda dirêkanî. Xelkê me li wê dirê, ew micêwêr, ew ê lê miteebîn, heft roja, heşt roja, bêneke dîlanê dikin, dawê teba xwe ji bîr bibin, Û da careke dî bizivir ne mala xwe. Li hêre de îro li gel gerra Tawusê her qonax qonax li hemû mala ev govend tê telêdan eve ye zêdeyî çawan bêjîn rê û rismên gerrana Tawusê di Êzidiyatiyê de bi heqîqet ne heqa bête gotin li hemû dira illa ma êkî daxwazê biket û daxwaza qonaxê bit û bêjin me divêt heke bo me deh deqa lê bidin eve wa heyî belkû cê daxwaza wan bit bes ne îro Ku îro xelkê bivêt nevêt ew rabin li gel gera Tawusê bikene tiştekî rismiyat. Îro xelkê me gazinde jî li ser vê waheyî ne heqê wê lê dane li ku li hemû gunda û hemû mala lê bidin. Emet qebûl birêm, Xwedê ji te razî be. Em temaşe bikin guhdarê me, temaşevanê me ka binêrin peyam û silavê wan ê dawî hatibin. Elî Şêx Hisên Silav û rêz ji we re, Xwedê xêr û xilmeta we qebûl bike, ya te jî birê min seheta te xweş ku tu me re yî, spasiya te dikin xilmeta we qebûl be. Her wisa pîrê min ez navê vî camêrê bi erebî nikarim bixwînim. Semîr Xalid Şêx Şero ye. Ew jî mamostayek e û nivîsera destxweşiyê li wî jî dikeyî bi heqîqet xoş însan e û Seheta wî xweş be. Şêxan e, ciwamêr e, mamosta ye ew jî. Ew jî dibêje silav û rêz bo we, xilmeta we qebûl be. Pîr Xelat xilmeta te jî qebûl be birê min, seheta we xweş. Wekî dinê ez dibînim belkî peyamê me nemabin. Silavê jîro hene, her qelbek ji me re şandiye. Qelbê Êzîdxanê pê re be, dilê wî sax be û tevaya temaşevan û guhdar û Teva pê spas dikim ku bi me re bûn, me got bila ev zanîn û ev ilmê Xwedê jê razî ye, xilmetkarê me û ilimdarê me yî zane, pîrê me Pîr Xelat Elyas bila bê guhê me û em li ser wanêka binirxînin ku Êzdiyatî çiqas kevnar e û çiqas pîroz e û em hêviya biratî û yekîtî û xweyîtî û pismamîtî wekî gotî bi van rê û rismê berê ve ku têne kirin ji hev û dinê dikin em hêvîdar in ku em karibin van rê û risma li diyasporayê jî wekî pîrê min kerem kirî bi destûra Mîrê Cêtxanê, bi destûra Rihanî, civata me ya Rihanî ew jî destûr bidin ku bira qonaxê me Tawusê li diaspora jî bêne vekirin. Şikir ji Xwedê re bi dehan, bi sedan mal û komelê me hene, xizmetkarê me çêbûne, elimdarê ku serê xwe diêşînin li vê derkê ew jî dixwazin di xizmetê di nav van gelê xerîb de bidine xwanêkirin û êzdiyatî geştir bikin, ronîtir bikin. Tahsîn Şerîf dibêje êvar baş te çava kekê Tahsîn bi xêr hatî ser spas dikim ew jî daxwaza wî ye. Pîrê min gotina min e dawî ev bû eger gotineke te dawî hebe silav û kilavekê te xwazî tu çi gotineke ku me nikaribû bîne ser ziman hêvî dikim me li gorî mijara xwe pirsê xwe temamî kirin û kêmasî jî tê de hebe lêborînê ji pîrê xwe dixwazim û seheta te xweş ji alê min ve dibêjim malî ava kerem ke tu jî silavê xwe û peyamê xwe dawî bişê. Ada te jî xweş destxweşî li te û bernameyê we jî dikem heqîqeten bes tiştekî dî jî welayî me diya wê jî bînme ziman ku Êzidî Me pêşêj da got, miletê xêrê ne, miletê rehmê ne û Êzidiyatî bi xwe xêr e û bi xwe rehm e. Lewma di gera Tawisê de îro miletê me xêrê dî diketin. Heqîqeten her malek û xêra xwe jî diketin. Fa bîr û bawereke here mukime, here mezin tê zêdiyatiyê de. Îro kesanê ne direkt ser hebit, yan jî xêreke li ser hebit, yan jî bi her hal ku ew bizanitin ku ewî deydar e bo batinê, ku xêrek wa dilî de heye û nizante, meselen ew xêr da bite kê. Îro roj wextê gera Tawisê derdikevitin, wesa dua hatiye kirin li ser demê Şîxadî û Xas û Babçakê dima, kesanê ê nedirek ê tiştek li ser hebitin, et hatina Şîxadî de qurbaniyekê ser jê ketin, ji bedel nedirê xwe bidetin û kete zat û dete alemê bixotin, ev xêr hatiye qebûlkirin, ew tê fikakirin û tê afkirin, tê bexşandin. Yanî vî karî Êzidiyatî wisa ye pîroz e ku her kesê bizanitin îro xêrek wa li ser hey, xêra xwe bikete xêr û bişte ber Şîxadî û xelk wê xêrê bixot, tête afkirin, ne awaya ku êk bidete êkî. Tête afkirin, ev bi xêra navê Xwedê û Êzî, bi xêra navê Xwedê û Tasî Melek, bi xêra navê Xwedê û Şîxadî. Eva di Êzidiyatiyê de geleke giring e, geleke muhîm e û Êzidî hemû miletê xêrê ne. Heqîqet wextî te kerem kirî jî îro em hemû jî dengê xwe digihînin Mîrê Şêxa, ciwamêrî Mîrê Şêxa min pêşê ji de got belku gelek bargiranî wa li ser hey di van zirûfên nexweş de îro ka ka em bên berê xwe bideynê nêzîkî 250,000 heta 300 hezarî xelkê me yê çiyayê Şingarê hêşt Wê di kampa de, di bin çadira de heta niho jî neqarîne ku çareser bikin, ne ji aliyê hikûmeta Kurdistanê û ne ji aliyê hikûmeta Bexdayê ku bizivirine mala xwe. Eger ew zivirî bana bitir dê barê mîrî siviktir ba û belkû bitir qarîba xizmetê biket ku em jî dengê xwe digeynê ku heker Tawsa Şîxadî berdewam gerê li nav Êzidiya. Bi şiklekî ciwan ê rêk û pêk bo van şirovêt ê dînî, êt olî, êt rêya Xwedê, êt heqîya Xwedê ku da bi tir tifaqa Êzidiya çêba, bi tir baweriya Êzidiya çêba çebû di gera Tawisê de wextê her tawis biçite malekê yan qonaxekê kî li wî gundiyeke du mal lêkeftî bin, dilê wan lêkî giran bit, lazim e yekser biçin her du mala pêk bînin û ew kesanê li dîwana Tawisê pêk hat, lazim e dilê wan lê xweş bitin û û heqîqeten dilê wan lê xweş bitin, ne wekî du kese çin mala xwe de pêk bînin û rojadiyê kido neaxêvin. Eve jî tiştekî herî giring e di nava Êzidiyatiyê de ku wek tifaqeke Êzidiyatiyê ye, Êzidî pê digeşin. Heqîqeten eve geleke muhîm e û li dimayê jî Ez rêz û silavên me heyne bo hemû temaşevana û bi heqîqet û bi taybet bo Êzîdiya û ew kesanên ku biqarin her cihekî ku Tawsa Şîxadî lê bidin lê tuaf bin. Tuafbûn geleke muhîm e, biçine berê ev her hal ev libisekî taze, ev libisekî ciwan. Êzîdiyatî wisa ye giring e, wisa ye muhîm e. Kesanê ço ber Tawsa Şîxadî heta sala dî Tawis vedigerêt ku dilê wî bi tir şewq û rehm û xof wa tê de hey ku î ber û xêr e û bo xêr e înşellah. Û Tawis bi xwe xêr e û nûr e û nûra Xwedê Teala ya, nûra Tawsî Melek e. Û rêz û silavê min bo te û bernamê te û bo hemû bînera heyne Mamosta Kemal. Te destê te xudanê te seadeta xweş xwişka me ya xilmetkar û bi rastî jî zehmetkêş waye Xensa Xelef Ortaç jî xilmeta we qebûl be silav û rêz dibêje. Her wisa Mehmet kekê me Mehmet Dortyama ew jî dibêje êvar baş silav û rêz serkeftin ji bernama we re dixwazin serkeftin ji bo me te be. Ez jî bi destûra te ve pîrim spasiya hemî temaşevan û guhdarê me dikim û bi taybetî ew dost û nas û hevalên me yê ku li ser malperê me yê kesayetê silav û peyamê xwe şandine em nikarin xwe bigihîne wan ê ku niha di bernameyê de em taybetî spasiya wan jî dikim mala we jî ava û ez dibêjim heta careke din ê di bi xêr û xweşî de û selametiyê de em pîrê xwe bibînin û êvara te mîna xweş û êvara temaşevan û guhdarê me mîna xweş Xwedê rehetiyê bide we. Xwedê ji te razî be gelek xêr hat ser çav.